Dem baş bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikim di xelekeke nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û hunera dîjîtal. Ez û hevkarê me Ferhad Felahî bi xêr hatina we dikin û dixwazin ku tenduristiya we teva baş be û nûçeyên xweş jî ku niha hêdî dî jiyan vedigere wek berê ew cihê xweşiyê ye û em jî hîn bernama xwe berdewam dikin em ê hinek tiştê nuh pêşkêşî we bikin, bi we re par vekin, hûn jî ji kerema xwe re pirsê we hebin, tişt daxwazên we hebin hûn karin bişînin û ji aliyê xwe jî hûn karin par vekin wê pir baş be. Belê Luqman ez jî dixwazim silavekî bişînim, silav ji te re, berê her tiştê, silav ji hemû tewaşawanên me yên hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin ji weşana Facebooka live, Facebooka zindî ya Dengê Emrîka û li YouTubeê jî bi heman awayî weşana zindî heye. Temaşevanê min hêja eger me dibînin weşanekî nû ya hunera şêwekariya dîjîtal bi pêşkişkirina hunermend Luqman Ehmed em dîsa tên hemberî we. Hêvî dikin ku hûn jî tendurist bin li her cihekî me dibînin. Rexne pêşniyar çi hebe karin li beşa komentê ji me re binivîsînin. Pirsekî we heye taybet ji ser wê bernameyê hunera şêwekariya dîjîtal karin dîsa jî ji beşa comment ji min re binivîsînin ku ez bigihîjînim hunermend Luqman Ehmed û hunermend Luqman Ehmed jî bersiv bide. Ez kin Soranî jî xêratin bikem Luqman ez cem têm cem te temaşewanî xoşewîst li her kwê cîhan ke êsta ême ebînin pexşî rastoxoy nwêman li ser hunerî şêwekarî dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeşiyeka destî pêkirduwetewe rexne û pêşniyarekantan li beşî comment boman binûsin eger pirsekîştan hebû ئەتوانن ئاراستەمان بکەن لە بەشی comment لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد بتوانێت وەڵامتان بداتەوە. تکایە لە لای خۆتانەوە بڵاوی بکەنەوە ئەم پەخشە ڕاستەوخۆ با زیاتر بینەرمان بێ و پێکەوە بتوانین بەرنامەیەکی سەرکەوتوانە بکەین. لوقمان کەرەم بکە. Gelek spas Firat carek dinê silav ji we re. Heval û dostên hêja bînerên hêja wek hûn dizanin berî niha me behsa hinekî hunera nûjen dikir Û me hinek kilo bi bi lez qonaxek ji pêşketina hunerê, hunera şêwekarî bi taybetî di em bêjin di salên ev sedsala dawî de çawa hunera modern ya nûjen gihiştî destê me û çawa çêbûyî me hinekî wilo bi lez qala wan kir di çend xeleka de. Îro jî em ê berdewam bikin, em ê behsa abstract bikin. Her kes jî nazik abstract tiştekî hunereke gelekî pêşketî û ji ber abstract jî bi rastî em bêjin gelek xelk wextê ku dibînin dibêjin em hunerê fêm nakin. Ji ber ku abstract tiştekî veşartî ye di hundirê xwe de bi renga û bi hinek xêz tê çêkirin û ew hunera hanê jî ji Ne ji wilo ji ber xwe hatî, ji bengehek wê heye ew bengehe li pêş ketî hêdî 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 hetanî gihiştî qonaxekê go tenê hunermend bi renga û yan jî bi xetna ya bi du renga bi sê rengê hindik bê go şikl û form tê dihebin tê diyar dibe. Yanî şikl û formê çawa? Ê ku em nas dikin wek laş, wek berê hunera hunera şêwekarî yan ya peykersaziyê her du jî li ser mirov dihat girêdan, laşê mirov serekî bû tê de û wekî dinê jî em bêjin xweza, xurist beşek bû jê. Yanî tiştê ku çav didît kesê hunermend Danî ser kevala xwe yan jî peykerê xwe û pêşkêşî xelkê dikir. Lê belê hunera abstrakt ew tişta hêdî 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 dî boxtê re guhert îdî tu nema wextê tu li tablo dibînî tu ne mirova dibînî tu ne formekî şiklekî dibînî tu ne yanî ew tiştana hêdî dî kêm dibin tê de û rengekî din didin. Ew jî hêdî hêdî hatî çêkirin. Lê belê di di wek me me berî niha me behsa suryaliyê kir, me behsa em bêjin kopîzmê ya tebîrî kir, me çawa ev ev dîbistana futurîzm musteqbeliyê çawa ev ev dîbistanên şêwekarî yan yên rêbazên hunerê çawa bûn bengeh ji bo ku huner li pêş keve, evana bûn sedem ku îdî hinek hunermend hatin ew tişta li pêş xistin û meret dibînin li tecrûba gelek hunermenda nêzîkî wî tişta bûn wek Picasso em bêjin nimûnak ê ku her kes wî nas dike. Hêdî hêdî Picasso xetên xwe yê qalin berê rû çêdikir, dest çêdikir, hêdî hêdî xetî wî kêm bûn, kêm bûn, kêm bûn heya derecakê ku yanî karîbû bi çavekî yan jî xetekê du xeta digot ev Tiştek, ev rûyê keçekê yan jî kevokekê yan jî tiştekê diyar dida. Ev navê bû abstrakt bêtirî ev şêwaza han bela bû û hat naskirin li Amerîka bi rastî ji bo lo Amerîkî jî pir jê hez dikin û hunermendê wan jî hene ê gelekî. Navdar ku ew hunera hanê dan pêş û bû beşek ji çand û kultura Emrîkî bi taybetî li New Yorkê. Ev şêwaza han li New Yorkê çêbûyî di salê çelî de. Lê belê berî niha jî çêbû wek me got Kandinskî hebû, li Matîs hebû li Ewropa, li li Elmanya, li Fransa. Lê belê li New Yorkê xwe îdî xwe şiklek da xwe gelek hunermend giyaştin hevdu û bi vî rengê hanê şêwazek çêkirin. Yekî pir navdar, yekî hunermendekî Amerîkî pir navdar li mozexana yanî qîmetek mezin didin wîna li Amerîka heyanî wêneyê wî li ser pûlê berîdê bûn jî Jackson Pollock. Jackson Pollock hunermendekî Amerîkî navdar e ku wî bi şêwazekî gelekî ecêb karê xwe dikir û dibêjin wî guhertinek di şêwaza hunerî de çêkir. Ji ber ku çawa çêdikir tabloya xwe tabloyê mezin datanî, bi firça xwe di nav renga dadikir û dihişt dilop yan jî dadweriviya ser ser kevalê û hişt ku ew hunermend fikra wî û xweza jî bi hevdû re kar bikin û tiştekî çêbikin bê ku plan jêr hebe. Ji ber lo tabloyî gelekî axaftin li ser dibe. Em hinekî karî bibînin. Meselen nimûnak ji van karana Firat belkî tu mezin bike ya dibilo baş e. Ez bawer dikim. Hûn dibînin çawa yê giştik bi xwanê dike. Yanî bi firça xwe bê ku xetên rast hebin bi firça xwe wilo derb derbê firçê avêtî boyax avêtî ser kevalê. Ev tişta ji zanist ji tiştekî zanistî hatî bi rastî ne hema wilo ji ber xwe ve hatî. Ana em carna hinek hunermend dibînin. Vî kara dikin lê dibê ku bingehek wan e. Jackson Pollock xwendibû, huner xwendibû, dizanîbû huner çi yê lê belê aciz bû ji ew şêwazê berê ji ber lo wî ev şêwaza hanê bi xwe çêkir. Bala xwe bidênê ev hinek karî wî ê ê berî kevn in. Dibînin hêdî hêdî mirov şekil tê de heye. Yanî wek jinan e tiştek tê de heye. Mirov tê de heye wa ling tê de xwanê dike, mirov însan tê de heye dikarî nade. Lê belê boxtêr hêdî hêdî ew ji wê de derket. Hêdî hêdî têrî wî nedikir. Diyar dibe ji acizbûna wî dixwest ku tiştekî nih çêbike. Digotin em her huner xwe dubare dike. Wî ew şêwaza xwe bi a bi taybetî çêkir û di salê çelî 50 de navekî mezin stend. Hunermendekî din heye hevalî hevalî Jackson Pollockê William de Kooning ew jî Holendî lê belê li Amerîka evan navê van kesana jî ana hinek ji wana Almanî ne, Rûsî ne, Holendî ne ji Ewropa hatin lê belê bi navê Amerîkî hatin naskirin ji ber ku di nav sîstema yan jî ev rêbaza nûjen ya hunerê li Amerîka li New Yorkê dest pê kir û vana jî pê hatin naskirin. De Kooning jî ew jî hunermendekî pir bi hêz bû û bandorek mezin li hunerê kiriye. Karî wîna jî hêdî hêdî piçekî cudayî ji karê ji karê Jackson Pollock ji ber ku karî wîna hîn rengê yan karvedana hunera Ewropî li ser hebû. Ji wê şêwazê yanî hinekî Picasso tê dibînin carna hinekî Matisse tê dibînin lê belê wî şêwazek bi xwe çêkir taybet û karîbû bala xwe bidênê Yek ji karî wî dihişt go abstract çi dike dihêli go tu me jî xeyala xwe raji firçê yan boyax çi yê tu dîtîni tu dihêli go mejiyê te xeyala te li ser kar bike. Ne wek eqlê şiyar, eqlê ê go kesê hunermend bêje ev lazim li vê de ev renga lazim li vê de lê belê dibê go ew Qonaxa me re bigê bengehek xurt li hebe. Yanî yekî zanebe baş kar kiribe berê di renga de, baş zanebe xet û xêzên hunerî çi ne, hêdî hêdî ew li pêş dikeve digê di wextekê ku wî karê hanê bi alîkî abstrakt dere. Yekî Ispanî heye Juan Miro meselen tecribayê na di me re dişopîn, me re wî tişta jî gelekî dibînin. Calder peykersazekî ew jî Emerîkî gelekî Bi şêwazeke abstrakt peykerê xwe çêdikir. Yanî li mozexana ji xwe heye, yek wextê serdana wan dike, mere nizan pê evana çawa çêkirine. Tiştekî gelekî balkêş e ku peyker sazî ji wê qonaxa ku berê kevir û me dît laş, giştik hêdî hêdî derket îca bi xeta û bi tiştên gelekî sivik û fîzîk ketê de, aliyê fîzyayî ketê de ku lazim em bêjin tewaziya wê, terazûya wê lazim hebe û hewa û ba pê bilîze. Ew tiştekî bi rastî gelekî gavek nuh bû di hunerê de. Heyanî ana jî. Gelekîn ji wê hunera han hez nakin, dibêjin em jê fêm nakin ji ber ku gelekî veşartî yê, mirov, însan hez dike ku tiştekî bibîne, jê fêm bike, tiştekî nêzîkî wî be, laşek be, em bêjin darek be, tiştekî ku nêzîkî jiyana wî be jê fêm dike. Abstrakt tiştekî dinê yê, mere tênagêje, tenê çav dipeyivin, çav dikare bi renga û reng derbasî xeta dibe, hêdî hêdî mere fêm dike Ev hunermendê han çi xwestî bêjî yan jî çawa ev tabloa xwe ava kirî. Hofmann jî yekî ji hunermendekî elmanî, ew jî gelekî naskirî bi karê xwe, karê abstrakt. Hûn dibînin bê çi karên gelekî balkêş çêkirine. Ez bêjim balkêş ji ber ku rastî jî balkêş in. Wan guhertin kirin ji ber hûn dibînin bê çawa. Yanî tiştin dikirin bi renga dilîstin. Gelekî reng ji ê abstrakt re, hunermendê abstrakt gelekî reng jêr muhim e. Bi renga dixwestin ku renga têkelî hevdu bikin û şêwaz nînih çêbikin. Hunermendê din Mark Rothko ev jî rûsî bi xwe lê belê gelekî navdar e. Karî wî na Yanî min xwest ku ez vana tenê rê we bidim ji ber ku karî din hene lê belê karî wî hey klasîk yanî derbas bûye. Mere li xebata wî dinere ji dîbistaneke teqlîdî em bêjin kevneşopiya hunerê dest pê kirî. Ne hema wilo ji ber xwe ve hatiye wek em vê ana vê tabloyê bînin belkî kesek ji we bêje ma ev çi ye ka ez jî karim wilo bikim. Ew ne wilo ye rastî ew ew bi sala li ser kar kirî yanî belkî 30, 40, 50 salî kar kirî heya giyayî vê ev cihê ev qonaxa han yanî gelek kar kirine karê baş di karê di di warê hunerê dikiriye heya giyan vê qonaxa han û ji ber wilo jî gelek ana pirsgirêk li ser hene gelek em bêjin axaftin guftugo li ser dibe hunera abstrakt çî huner e yan ne huner e û hunera abstrakt jî ez vêya bêjim dawiyê de rê rastî vekir ji ber li ber gelek nezana gelek xelkê ku nizanin huner îdî xwe derbasî nav hunerê bûn ji ber ku asan e tu nikare bipîve ka ev hunera baş ya ne baş e bi renga rengê xwe avêtin ser fantazîk em bêjin tiştê fantazîk derketin tê de lê belê dîsanê jî kesê rexnevan Bi çavekî rexneyî dikarin nas bikin ew ya bengehek wî heye hunerî ya tune ye. Diyar dibe di pêkanîna renga de taybetî û çawa renga li hevdu dihûnin, çawa xeta dixin nav de ew tişta diyar dibe. Lê belê bi rastî em nikarin vê hunerê dûr bixînin, hunereke girîng e û li ser tê karkirin û ciyekî mezin di hunera nûjen de girtî û hîn jî li ser kar dibe. Lê belê em bêjin dîsanê mirov Wan têkel dike ev hunera nûjen û hezkirina wî ji hunera em klasîk ya ku tiştên nêzîkî mirova yan têgihiştina mirovan hîn jî ew bi hevdû re danûstandinê dike û em nizanin pê ka wê huner bi kî de dihere. Belê. Belê ez Luqman ez dibêjim em herin navberekî û vekirin. Çawa ye? Belê. Bernameyê dî karin beşa duwê dest pê bikin. Kirin. Baş. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Belê carek dinê silav, em ê ji herin beşê kar, beşê di hunera dîjîtal û Procreate bernama ku em bi kar tînin Procreate û em ê hinek tişta wilo vê vê carê em ê bihêlin li ser karên ev tiştê ku min behsa wê kir abstract. Em ê hinek tişta bikin ev e wê ji wer xweş bi bawer dikim kesê ku dişopîn ya kesê ku dixwaze fêrî vî kara bi çawa me re renga têkelî hevdû bike û bi xeta û Procreate gelek alîkariya me re dike ji ber ku tiştên hazir tê de hene firçe ne em bêjin rengên wek Sembolîk tê de hene ku tu kari kar bike tu wan dîne û tu şiklekî çê bike ji xwe re li gor dilê xwe û dibe abstract ew hunera abstract. Bes divê piçekî hay mere ji renga hebe reng ji ber ku pir girîng e di karê hunerî de. Lazim mere zanibe reng hinek reng hene ji hevdû dixwin hinek reng hene hevdû geş dikin hinek reng hene neyarê hevdû in lê karin bi hevdû re bijîn. Yanî wek sor û şîn em bêjin her du jî li hevdû yek sar, yek germ e, lê belê bi hevdû roxtê gotên ba hevdû gelekî şêwazekî xweşik didin. Divê hayê me re ji van tiştana hebe bi tecrûbeyê me re nazik ê ku bengeha wî tune be, ê ku nexwendibe ya nizanibe bi tecrûbeyê me re biceribîne. Wextê ku tu dibîne reng li hevdu nake divê tu nas bike ew rengana ji hevdu dûr in, divê ku tu wan ji hevdu veqetîn ya navberekê têx navandin. Kava dûr herin Procreate û em ê Procreate vekin. Herin ser bi bernama xwe û pelekê nih vekin û em ê hinekî wek em ê hinekî wek Jackson Pollock tiştekî çêbikin. Got wî bi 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 firça xwe hiştî ku av wilo bavê ji wilo avêtî ser boyax avêtî ser kevalê û şêwazek çêkirî lê belê gelek qat em jî mê wilo bikin mê tiştekî wilo çêbikin ka bê çawa bi me derdikeve. Ji xwe yanî dizan pê qelem ne wek firçeyî wextê firçe mere reng wilo davêje ew ew li halê xwe li ser li ser kevalê dikeve lê belê wan tiştek li Procreate tiştek heyî mere kare hinekî Pê bilîze ku ew şêwaz derkeve. Ez ê pêşî werim pelekê nuh vekim. Beraqe pela me ez bêjim ev baş e. Niha me pela xwe vekir. Berî her tiştî ez bixwazim yanî ê bixwaze kare paşiya wî na dagir bi rengekî ji bo ku li ser kar bike. Tu me re nexwaz jî dîsanê wilo çêdibe. Ez ê reng dagirim bi rengekî bera piçekî tarî be. Ranekî ev renga dagirt baş e tariyê. Û ez ê werim ez karim li ser wê kar bikim bes hûn bixwazin baştir e ji bo ku tecrûbê qata çêbikin ji ber ku hûn karibin biguherînin. Û di qata dijî mere kar zê ana tiştna rêwe bidim çawa mere kare effect yanî ew karîgeriyên ku axistin destê me de em karin wan bi kar bînin bê ku em tiştekî bikin ew li halê xwe guhertinê dikin. Niha ez qatim qatek nih û ez ê werim îja renga biguherînim. Baştir e rengê niha ev renga tarî hinekî ez ê rengê vekirî ewilî bi kar bînim bera qata ewilî ji ber ku binî derkeve û ez ê qatê din qatê vekirî tarîtir ez ê bi kar bînim. Ez ê werim rengê zer, bira zerê me dagirtî bi hewlo. Firça xwe bineqînim. Ez werim li vê de li cem me heger ez bêjim ya water li ser bine be çawa çêkirine hûn dibînin bînerên hêja rengê avê çêkirine yanî wek dilopê avê wilo çêkirine. Ez ana ji wer li vê de yekê dînim. Dibînin çawa çêbûye. Lê ez çi bikim, ez veya ji ber ku ez nikarim, ez veya nikarim destê xwe bigerînim pê. Yanî ez her dîtînim tenê yek tê. Ji ber lo ez ê werim ser ya din, ah bivurin, ez ê werim ser avanê din ya jor. Dibînin? Ev ya meselen. Ev ya ez karim pê bilîzim û ez karim mezin bikim, çûk bikim. Heh. Dibînin? Mezin bikim. Pê ku ez plan bikim kalkû de destê xwe dîtînim her aliyekî û biçûk bikim, mezin bikim. Ha. Û destê xwe tê dibim wek gelekî ez danagirim ji ber ku ez naxwazim reng giştik pê dagirtin. Bere qenkî valabûn di nav de hebe ji ber ku ez dixwazim bilîzim bi renga baş wilo. Ana ez karim ja piçekî biguherînim. Ez werim bikim Portuqalî ne gelekî. Ez ana ava dikim ta rengê xwe. Bînin, bira mezin be. Û ez ê werim qatek din çê bikim. Ez rengê şîn, şînê vekirî û ez firça xwe karim biguherînim. Bala xwe dêne çend firça, ev firça jî hêlce me. Mestir bikim. Bala xwe dênê bê çawa ez bi ringa yanî bi gelkî ez çîka xwe xebata xwe yan jî hunera xwe bala xwe dîtînim ser reng. Ji ber reng pir girîng e. Rengê heger min rengê wek wê tarî daniya ev wilo dernediket. Ana reng her yek li halê xwe ye. Rengê şîn dibînin li pê li jor e. Zer, sor, di bin wê de dawiyê şînê tarî ve tê. Ahûlo me re ava dike, hêdî hêdî me re zan çawa rengê xwe ava bike. Heger ez ez vê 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 çikê nizanibim, ev ev konsepta ha nizanibim, tê û me re wenda dibe. Ji ber ku ez rengê xwe dagirim, heger ez dagirim, wala xwe dê ez wilo bikim, êdî xera dibe karê min. Ez heya ji min tê ez we ava dikim hêdî hêdî li gor li gor. dema xwe û fikra xwe. Ez naxwazim pir tije be ji ber hûn karin lê vegerin. Heger kêmasî çêbû hûn karin carek nê vegerin. Ev jî çû ez werim qatek nuh çêbikim. Qata nuh rengê wê na bira qenkî em bikin kesk. Bira piçek kesk tê de bi. Û ez dîsanê werim firça xwe ev jî ez werim ser veyaz biceribînim. Baş e. Bîn çawa derdikeve. Niha bandor dibe keskê kesk li biniya xwe jî wa êdî derdikeve. Ez pir nakim. Ez ê werim rengê spî û zê qatek neh çê bikim. Firça xwe bînim. Bera ev firçe be. Biçûçik bikim. Biçûk. Ez werim ana çi rengê binî ez hinek reş têxim dê. Ji ber ku ez dixwazim binê wê ana wilo hinkî ew şînê anê mir. Ez ê hinekî reş têximê ji bo bêtir xwanê bike. Niha min hatim min kir reş û ez ê werim ser qata şîn ya yekê û ez ê firça xwe îsanê bera eyn ew bi bera ew firça hanê bi. Ez bikim vêya baştir e. Aholo. Dibînin çawa çêdibe. Niha reş wilo êdî ruhnî bêtir da. Yanî rengê pêşî ji mir bêtir xwanê hat xwanê kirin. Niha ez karim tiştekî bikim. Ez bi firçak dinê ka ez firçak dinê bineqînim. Û di ser wê re ez ê hinekî îja xeta çêbikim. Bira ev bi firça min biçûk bikim. Werim qata jor yekê neh çêbikim qatek neh û firça min beraqe rengekî pirtiqalî bi pirtiqaliyê vekirî. Ev baş e. Ceribînim. Niha biçekî mestir bikim. Diyar dibi jor ne ez baş dikim. Belê, belê Luqman pir baş xuya ye. Li cem me jî xuya ez karim bidim şaşa mezin jî Wilo wilo bala xwe tên ez bi çawa dikim xeta dixim nav di. Wilo hêdî hêdî û ez karim çekî vekirîtir bikim heger ji min ne gelkî ew e ne gelkî xwanî dike ez karim wan bi reng bilîzimê. Reng ji min gelkî muhim e ku ez rengê xwe zanibim çawa bi kar bînim bi rastî. Û ez gelekî xeta çêne yani ez wilo nakim. Baş e wilo xera dibe. Ez dixwazim ku destê min serbest be. Tim daîm li hawîrdora kevala xwe ez destê xwe bibûm bînim. Wek em wek me got ev e wek Jackson Pollock. Jackson Pollock wilo dikir bi vê şêwazî destê xwe ji serî heya tabloyî mezin bû gelekî. Ji serî heya binî wek hevdû dibir û tanî. Ez dîsanê werim hinekî spî werim ser vî rengî yekane çê bikim beraqe. Niha hûn dibînin çawa ev şêwaz Wek wek ya Jackson Pollock e. Jackson Pollock wilo karê xwe dikir. Belê Luqman bi rastî pir balkêş e mirov karê gelek dîmena jê derbixe û gelek tişta bibîne yanî Belê. gorê çawa mirov mirov karê tabîrekî jê bistîne. Belê. Ferat tiştekî din heye ez dixwazim bêjim li vê de meselen bala xwe dêne evana qat in wek diyar dibijore min çend min ser qata çêkir ne qatek tenê gelekî girîng e. Zana karim bi hinek qat ciwana bi rengê wan bilîzim. Yanî heger Evana ji ji Photoshop anîne ji bo Procreate. Mesela ez werim rengekî ez bêjim rengê kesk em wilo bêjin û li vê de herfa in heye li kêleka heger ez klîk bikim ji min re optionê wê derdikeve. Belê rast. Bala xwe dênê vê de ez biguherînim hûn dibînin? Bînerên hêja çawa ez bes tenê klîkekê diguherînim. Ji ber ku vana just menta wê yan jî. Rengê reng bi rengê dinê re şiklekî diwana ew em ez nizanim pê çawa çê dibe rastî ji ber ku diriyê di hundirê softwareê yanî di nav tiştekî elektronîk çê dibe ku bername bi xwe software bi xwe ew tişta amade dike komputer amade dike yanî li gor rengê ku daniwîna ew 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 rengana li hevdu siwar dike. Îca carna wextê ku rengê min tarî be ez karim ewlo jî bilîzim heger reng ne bi dilê min be bala xwe dênê ez ana ez ji xwe re dilîzim em ê navê bikin lîstik bera qe wilo be bala xwe dênê ez ana wilo dinerim heya ku rengekê ez bêjim a wela ev baş e ji min re heger ne baş bû ji min re ez ê vegerim ya normal heye a vay normal wek berê ema ku Ez gelek cara rastî wilo bi kar tînim. Ne ji bo vê de ji bo Photoshop. Wextê sûretkî çêdikim ji bo bernama xwe ez wê dîtînim. Ez veya gelkî bi kar tînim. Sûret dîtînim wek wê normal û ez gelkî guhertinê nakim. Tenê stêm aliyê aliyê adjust ev optionê ku bi min re ne. Li ser wan kar dikim. Carna gelek tiştekî xweşik derdikeve yanî ez bawer nakim ku wê yani heger ez ser kar bikim wilo dernakeve. Ew li halê xwe didime. Îca veya jî Tiştekî xweş ji tê de ku hûn karin bilîzin bi renga. Wela xwe dêne çawa bine reng hat guhartin rengê zer rengê kesk bû keskê wî na bêtir vekirî bû. Tarî dibe dibe şîrkî. Wela xwe dêne. Belê rast. Eh. Û hûn karin veya yanî kijan reng be? Yanî ana veya bera normal be. Hûn karin werin rengê spî reng kijan reng hûn bixwazin? Ev ya jî. Bala xwe dê rengê sor mir ana tê de. Nema sor çû wenda bû. Mirov kare gelekî guhertin di wê demê de çêbike. Gelekî balkêş e bi rastî. Luqman ji heman demê jî de Şêrzad Efrînî û Arî Rauf bi min re ne. Em jî silav dişînin. Silav ji wan re jî gelekî bi xêr. Silavê min ji wan re. Ez hêvî dikim bi dilê wan bi heger pirsê wan jî hebin. Ew jî hunermend in rastî. Silavê min ji wan re. Temaşevanê ku me dibînin em dixwazin ji me re binivîsînin nawa wan çi ye, li ku tevlî wê weşanê dibin gelekî kêfxweş dibin. Kerem ku Luqman. Belê Firat. Wek wek we dît bînerên hêja çawa me ev tişta kir. Niha rengê din hene em ê werin ser wana. Niha ana ev e me hişt ku firçe tenê kar bike. Hûn dibînin çawa yê. Bi tenê bi deqê firçê, deq, deqê wek wek avê wextê me re davêjî ser pelikekê. Li halê xwe yanî bê ku ez ez bi destê min be ez dihêlim ku firçe û û û iPad yan jî software ew vî tişta dirust bikin çê dibe. Niha ku ez bixwazim ez karim îca bi wan hinekî xebatên din bikim ez karim bi tiliya xwe wan têkelî hevdu bikim. Em veya wilo mê bihêlin bereq ev be ev şêwaz em yeka dinê jî dixwazim ê çê bikin em ê îca tiliya bi tiliyê em ê têkelî hevdu bikin. Wek deconing meselen wî fir wî karî wilo bû hinek Wextê ku rengê xwe datanî bi firça xwe mezin gelek hunermend hene. Piştî ku dîtînin bi firçak mezin îdî renga têkelî hevdu dikin. Firçak mezin nahêlin ku em bêjin reng û rengê din nêzîkî hevdu têkel bi. Na, firçak mezin di ser tabloyê gişî dibe. Wilo rengekî dê wek xemamekê davê ser. Yanî Diyar nabe bes û piçekî têkelê hevdu dike. Ew jî xweşikbûnekê dide vî karî. Em ê niha wilo bikin. Ev ya we dît bê çawa ye. Ger hûn bixwazin jî em karin vîdya wê jî bikar bînin. Time lapa wê jî bikar bînin. Erê. Belê em karin time lapsa wê jî bibînin Luqman. Eh. Belê, rast. E. Yanî ez dixwazim bêjim jî ev e em dixwazin asan bikin ji we re. Lê ez nabêjim yanî yekî ku ku nizanib meselen çima ez van rengana baş tînim ji ber ku ez di normal de jî wextê ku ez kar dikim bi boyaxa ez van tiştan nazanim yanî demek dirêj çêbûyî ku ez bi boyaxê bi renga kar dikim di di mejî di çê dibe ew tiştê hanê çawa ti rengê şîn bin ber ê kes ber ê ê pirtiqalî ê pirtiqalî ber ê kes. Combination a wan îngilîzî dibêjin combination. Combination belê. Ew gelekî giring e Luqman ez dibêm yanî ji bo wê ku niha em dibînin wê tabloyê ku niha heye gerek mirov paşxanekî wê jî hebe bi rastî ku zanibe kîjan reng li ku çawa tê danan. Ew gelekî giring dibe. Rast e. Yanî carna çê dibe ez bêjim niha meselen hinek reng hene wek min got ji hevdu dixwin heger mere baş nizanibe wan bi kar bîne ew rengana her du jî dimirin. Her du reng jî bi hevdu re dimirin. Yanî ez bêjim niha va me yeka neh vekin. Ez bêjim meselen rengê bera rengê qehwerengî be. Kas firça min çi ye? Firça min bera firçak ez bêjim bera airbrush be. Xwedî biça. Niha zor mana rengekî kesk keskê bi çekî tarî tînin ber wîna. Çekî tarîtir. Hûn dibîn çawa dibe. Ev wextê ku gelekî kar bike her du ji hevdu hevdu dixwin. Ema ku ez rengê ji devla vî ev qehwerengê hanê ez niha wilo bikim wala xwe dênê. Û ez werim rengê din ev keskê hanê. We dît bê çawa bû. Dibînin bê çawa hevdu geş dikin. Her du reng ev vî renga hanê xurtbûnekê ruhniyê dide rengê kesk û rengê kesk jî ew rengê zer diyar dike yanî pirtiqalî. Ji ber lo divê mere piçekî bi renga zanibe mere nekeve rengê ku nêzîkî hevdu bin rengê tarî Tim û daîm dibê ku hinek tiştên hebin di nav wan de ku rengê wan geş bike, wan derxîne. Ji ber ku gelekî tarî bi dimirin ew rengana ve tên veşartin û gelek hunermend ji wî tişta ditirsin rastî. Ji ber lo jî ez bêjim wek nimûne wextê ku mere li ber Karê kê bisekine? Karê ta Rembrandt yekî hunermendekî naskirî her kes wî nas dike. Rembrandt wextê disekinin li ber karîna her kes dibêje pê gelekî dilxweşî yanî matmatî dimînin li ber karê Rembrandt. Çima? Ne tenê Rembrandt wek resamekî bû ku zanîbû portrê çêbikiraya yan zanîbû tişt çêbikira. Na. Rembrandt zanîbû gelekî mesela renga pir zanîbû. Yanî ruhnî û tarî ew li cem wî tiştekî serekî bû. Niqutek ba jî ji bîr nedikir. Yanî ronî alîkî tarî çêdikir tarî gelekî tarî di aliyekî din di cihekî biçûçik de hinek ronî çêdikir. Ew roniya dihişt ku ew tariya bê durandin. Ji ber lo gelekî xelk lê dinerîn. Digotin digo gotinek li ser Rembrandt hebû digo Rembrandt ji tariyê roniyê çêdike. Ev li ser wî hatî gotin. Îca mere van tiştana dibê piçekî mere zanibe û bi kar mere dikê vê ev ev armanca xwe yê ku kar bike bi rastî jî yanî wê boxtêr wê nas bike bê ev tiştê hanê çiqasî girîng e û çiqasî xweş e jî. Kam yeka din çêbikin û mê em ê hinek îca bi têk wan têkelî wan bihûnin di nav hevdû de bi desta. Ez niha dîsanê ez werim Ez vê carê firça ne a em bêjin dilop em bikar bînin, em ê firçak texture bikar bînin. Texture ku hinek reng in, hinekî hişk in. Wextê ditînin ser kaxizê hişk in. Em carna êr hunermend ê ku dizanin bi bi li ser bi bi firçak qalind boyaxê gelekî ditînin ser tablowa xwe ji bo golo diyar bibe. Ew jî Bi rengekî xwezayî ronî û tariyê didê û şiklekî dûrbûnekê dide tabloyê û ew kara jî gelek hunermend hene wî tişta bi kar tînin. Yanî ne ne sivik wek tabloyên nimûne Silvador Dalî. Tabloyî giştik şiyatok bûn, rast bûn, flat yanî nerm bûn wî çêdikir. Lê belê hinek hunermend hebûn dixwestin ku tabloyan dagirtî be û rengên qalin datanîn ser sê çar cara yanî carna wek kê bêjim yanî Jackson Pollock yek ji wan bû reng datanî ser îdî reng ewana ji halê xwe ve jî tiştek didan. Em ê yekê ji vana bineqînin û em ê werin rengekî bereq em em ê ser spî çêbikin vê carê. Ez ê rengekî şîn bineqînim. Ber ku şîn hez dikim rastî be û rengê şîn rengekî xurt e jî mere kare gelekî li ser kar bike. Rişta xwe mezin bikim. Dibînin. Dibînin bi çawa çê dibe. Bi firçê ez hêdî hêdî wextê ku destê xwe tu bi wilo hinkî zorê bidê qalintir dibe. Ez ê dagirim. Ez ê werim ana rengekî çi baş ji here ji bo vî reng zer yan jî pirtiqalî sorê vekirî wê gelkî alîkariyayê bike. Ka bira em pirtiqalê bin. Îro ser abstrakt ji ber wilo em hinekî van tiştana dikin û ez dibim qey wê dilxweşîk bijî kesê ku dixwaze vê fêrî vê bernameyê bibe û fêrî renga bibe ev alîkariya wî bike ku bi asanî nehewceyê ku her ji ber tiştekî bigire bera mejî wî destî wî na kar bike tenê ev e alîkarîk mezin wê bide wana ji ber ku fêrî teknîkayê bibin him jî van firçê ku li vê den wan bi kar bîne çend firçe hene her carê yekê bi kar bîne wê alîkariya wî bike û bi renga jî bilîze. Gelekî baş e, çend heba çê bike li halê xwe wê nas bike bê çawa kare tiştekî dirust bike ji xwe re. Bi kêmanî rengên têkel ev e alîkariya wî bike. Niha me wilo kir ez ê dixwazim ez ê werim îja hinekî zer. Bala xwe dê ana ez tenê bi we ser qatekê çê dikim ana ez ê dawî herim qatê din. Ji ber vê carê ez dixwazim wan têkel bikim bi desta ez gelkî nakevim qatê din. Niha jî ez dixwazim hinekî bala xwe di navberekê di navan çêbikim, firça xwe biçûcik bikim di nav pirtiqalî de dibînin hinekî biçûkî têkixim nav de. Baş e niha ana cem şîn gelekê û pirtiqalî hindik e. Ez werim pirtiqalî piçekî têxim vê de cî hewlo. Û ez hinekî şîn jî bînim nav pirtiqalî. Bînin îske ti ti ji vî alî dibi ti ti aliyê dinê. Şînê xwe piçekî tarîtir bikim, hinekî dagirim. Orencî bera sor bi sorê min vekirî piçekî têxim nav pirtiqalî de. Hinekî spî lazim e piçekî. Hewlo. Dibînin? Çawa bi mir derket. Niha ez çi bikim? Ez ê çi bikim? Ana li cem me ez ê piçekî şîn lê zêde bikim. Hewlo. Şînê min hinkê zêde be. Li vîya lê ji ser ekranê jî dibînim. Li cem xwe jî dibînim. Dixwazim ku bibînim çawa li cem we derdikeve. Hewlo. Cem me Wilo baş bû. Ez niha çi bikim? Niha ez karim wilo jî bihêlim. Ev ya bi bi kêra hûn yanî ya resim çeqo bi kar tînin. Gelek bi çûçikek bi dest digirin. Gelek hunermend bi kar tînin. Reng raci reng û li ser kevalê dixîne. Weya dihêle ku wilo qalindbûnekê wek vî şêwaza han dibit me re. Hûn dibînin bê çawa çêdibe. Hewloyî. Firçe wê rast dike. Ema Ew çeqo yan jî kêr eweya dihêle ku reng ji halê xwe ve bê ku tu plan bike. Çawa tu wê dîtîne ew ji ber xwe venekî ji vî rengî dibe dixe nav rengê din û wilo derdikeve xweşikbûnekê dê û ev bala xwe dênê ev prokidiyê cî vê vê ev alîkariyek mezin dike bi rastî ku vî tişta dide me re bala xwe dênê pir xweş e kêfa min jî tê. Niha ez çi bikim ez ê wan Ez ê wan dixwazim wan têkel bikim. Bi çawa wan têkel bikim? Bi dest rengê xwe têkel bikim. Ez ê werim ser tiliyê, vay ev ya tilî li jor e û ez ê werim ew ew firça ku min bi kar anîbû ji bo resmî, ji bo ku ez xira nekim, şiklê wê xira nekim, ez ê werim niha li cem min texture û ev ê hanîbû. Baş e. Rengê firça ku min bi kar anîbû ez ê ji bo tiliyê jî bihêlim û ez ê werim hêdî hêdî ji xwe dikarin vê de hûn dikarin qalind bike. Em bêjin zelal bikin, tarî bikin, li vê de jî mezin û biçûk bikin. Ez ê hêdî dî dest pê bikim ka çawa dibe. Ev baştir. Têkelbûna wan e niha. Wan renga ku Ez têkel dikim niha Firat. Dê bê çawa yî? Di heman demê jî de Hewseng Hewzar û Amir Ne'man Zinbarî eger ez şaş nebim ew saetê nivîsandin. Wan jî bi me rana em jî silav dişînin ji Silav ji bo wan jî. Û ez dixwazim bêjim ji bo bînerên me ev dikare bihêl tabloyek ji bo xwe û dikare bihêle bike wek background yanî em jê dibêjin bingehek ji bo tiştekî din. Tiştekî din rast. E yanî dikare ji xwe re kêfa te bê dikare wilo bike û dikare ciyekî çê ana ez dikarim veya bikim xwezak ez dikarim darekî çiyakî li vê de çêbikim ev wek ezman ji mir tê xwanê kirin ev jî erd e. Hûn kar lo bikin û yê bixwaz jî karê ku dibînin. Niha ez wê têkil dikim. Wala xedayê îja ez bixwazim carek dinê werim veya ana li cem carek dinê ez dixwazim ser kar bikim. Ez karim qatek nuh çê bikim ya ser wê qatê bi xwe jî ez werim rengê xwe ez bêjim bera rengê şîn be. Û ez ê werim firça min dîsanê firça min nîberê ye hêdîka bînin. Hinekî tiştekî din li ser kar bikim piçekî din. Piştî ku em têkel kir, ji ber ku ez bi renga dilîzim. Ez dixwazim ku heya jin bê ez rengê xweşik, rengê ku ez dixwazim ez bi kar bînim. Û çi heye li cem min? Tiştekî din. Em bêjin niha veya qediya ez ê werim ji bo zinekî ja tiştê fantazî têxim nav de. Yanî ana veya tabloyek normal e, abstract e bes wilo normal e. Yani gelek tiştê tune ne. Ez karim hinekî bilîzim. Ez çawa bikim? Li vê de li cem min wek Hoffman, Hoffman gelek girover bi kar tanîn. Me behsa wî kir. Bala xwe deyn li vê de cem min heye ez karim rengê piçekî tarî bikim. Bera aha ev renga be. Ez biceribînim ka çawa yê pêşî qatekê nih çê bikim. Ha. Mezin bikim. Wedî bi çawa. Ez wilo bikim. Baş e. Niha ez werim vê de û ez werim ser ka biceribînim ew tiştê me behsayê kir. Lê derdikeve bi me re. Wedî dibe çawa dibe. Ferhat tu dibîni? Belê Luqman ez jî dibînim. Çiqasî guhertin çêbû yek car ew renga jî binê xwar te dî bê çawa bû ji min re şiklekî derket şiklekî gelkî xweşik. Xwe dî bê çawa dibe? Belê rast. Eh. Pir guhertin çêdibe. Vana alîkariyê dikin. Niha beraqem jê derkevin ji veya ez veya rajêmê û ez ê yeka din çê bikim. Yeka din em tecrûba dinê bikin. Bala xwe dêne gelek li cem me li vê de hene. Xet hene ka ez werim yeka din ka ez nerim bê canî baş bû ji min re. Ah, ev bala xwe dêne van xetkana. Xetên hazir hene, ez ê wan bi kar bînim. Biborin ji ber gelek in, me mere dibê ku mere biceribîn yeko yeko. Îja ji ber lo ez naxwazim hûn jî pê serê we tev li hev bezên veya hûn lê bigerin. Hûn ji ber xwe ve kar bikin. Yanî çend firçe hene ez her car bi kar tînim. Ewana bi rastî wek serekî ne. Yanî tu pê karê xwe ava dike. Vanê dinê zêde ne. Yanî ji bo dilxweşiyekê yek bixwaze tiştekî bike kar bike. Min ana ez çawa bikim ez rengê Dibînin? Û ez firça xwe biguherînim. Ez bikim sor. Ez bikim ka bira. Ev karê abstrakt em wilo em wilo nav bikin. Ez ana tiştekî ji wir bikim yê çawa çawa guhertin çêbibe. Hinek spî xweş dibe. Wala xwedayê çawa çêbû? Ez karim ana wek me got cara dinê jî em ê bi renga bilîzin. Em ê werin ser herfa in û em ê lê binerin. Hûn dibînin bê çawa guhertin çêdibe. Her carê şiklekî didime, ev ya normal e. Û evana alîkariyê dike ji bo ku me re tiştekî ava bike. Baş. Niha ez bêm qey ji bo wilo nizanim bes sîwe ye ez yeka din jî çê bikim. Me niha behsa hinek karê abstrakt kir bê çawa çê dibe. Me dixwest ku ez tiştekî din ê çawa dikare vê abstrakt yanî ev rengana te têx ciyekî de. Yanî ji bo ku te dî me re em bêjin rengekî dîkor çê bike, rûwekî çê bike, tiştekî çê bike û me re weya ev rengana têxe. Me re naxwaz rengê normal. Yanî ez gulekê çê bikim, ez rûwekî, mirovekî çê bikim. Ez naxwazim rengê normal bi kar bînim, ez dixwazim ev rengê abstrakt bi kar bînim. Ez ê çawa bikim? Ez ê berazêkan çê bikim û ez werim yeka nih. Ferhat ez bar dikim dema me hîn heyî ne ji bo ku em tiştekî Belê Luqman nêzî heft deqe dema me Baş, gelekî baş. Ka em çi bikin ez dixwazim em tiştekî wilo bilez çê bikin beraz firça xwe bikim pêşî bera sketch bi sketcha xwe çê bikim. Ez çi difikirim çi çê bikim. Spî. Ez ê tiştekî wilo biçûk çê bikim. Baş e. Teyrekî balindakî wilo bilez. Baş. Bes ez dixwazim rengî wîna dibîn çêkir. Niha ez werim ez dixwazim jora wîna yekê nih çê bikim ji bo ku ev ji me ez dixwazim dagirim. Ji min girîng e wextê ku zilo bikim ez werim rengê ji wer got hinek firçe hene girîng in monoline û ez dixwazim rengê ku ez bi kar bînim bereqe ev şîna bi firça xwe. Destê min kêsan piçek nakeve lê ez hewl didim ku baş derkeve. Bira ev jî ne baş derket. Baş. Û Niha hûn dibînin çawa min çêkir, bi lez min çêkir. Cihê divê girtî be, ez binerim hela goz çê dagirim, temam. Li cem min bera xwe tê çilo bû. Niha ev hat dagirtin. Ez ê a binî rajêmê ji bo ku em tabloyekê ji xwe re çêbikin wilo xweşik bînim bera ortê be û ez dixwazim abstrakt çêbikim. Niha ez karim binî yanî sta yekê qatekê çêbikim veya bera wer cor. Veya têke bin de ez dixwazim rengê wêna hûn çi bixwazin. Karin dîsanê abstrakt çêbikin. Hûn bixwazin spî bihêlin wek hûn dixwazin. Em ê bihêlin ana bera spî bi dawiyên binerin. Lê ez vê rengê hanê ez ê werim qatek nih li jorayê çêbikim. Qatek nih. Baş e. Û ez ê wê qata nih ji bîr nekin bikim clipping mask. Clipping mask dihêle di hundirê wê de tenê ew karê ku ez dixwazim bikim di hundirê çêdibe. Ez ê werim îja firça xwe dîsanê wek me anî ziman em di wan Rengê ku me bi kar anîbû. Ez karim vî renga bi kar bînim ê avê, avana. Rengê xwe bineqîn ji ber ku reng şîn e, şînê bi alî şîrkî de ve, şîrkî ve ye. Ez ê rengê piçekî vekirî bi kar bînim, bera piçekî oranc be, pirtiqalî be û firçan bera piçûk e. Hûn dibînin niha ez ê çi bikim ana. Ez ê vêka vê ev ev balinde çawa çê bibe. Tiştekî xwe şik wê derkev jê. Ez werim Nekî renga bi renga bilîzin. Û ez bikim şînê vekirî. Biçûçik bikim. Heh. Dernakeve ji derve. Biçekî tarî bikim reş. Niha wer piçek sor bidê mî. Sor cî xweşik ez bar dikim. Wilo. Karim firça xwe biguherînim. Veya veya pir mezin e. Ez çûçik bikim. Halo. Û dîsanê werim firça din. Ev firça rengê şîn bidê me hinekî. Ez Niha we dît bê çawa çêbû? Min e bi gelekî asan ez karim ana werim ji xwe re ca te dî mere wek min got mere bi kêfa xwe mere kar tişta bike ez karim werim vê de bera rengê wê ji min re çi bi rengekî lazim zer be bawer dikim zerekî evî zera ez dagirim. Niha baş e ê ne gelkî wilo ji min re xweş xwanê dike ez ê dîsanê werim. Mirov ser bixebite. Di heman demê de belê Hozan Birader hunermendê me yê hêja Hozan Birader bi me re ye. Silav jê re. Dişînê dibêje silav û rêz ji Babolê navbera Xoris û muzîkê de. Ez şaş fehm nekim. Her bijî. Bera zanibe wê nêzîk ez wî bikim mêvanê xwe heya ku vegere aniha çûyî serdana welêt heya vegere ji ber ku Hozan Birader şêwekar jî belkî gelek nizanin pê şêwekariyê dike. Gelek tabloyî hene ji bilî dengî wî xweş û muzîka wî jî karê şêwekariyê dike. Me soz dayî me gotî em ê rojkê em ê ew beşê veşartî Di hunera wî de derxînin bira xelkê me jî bibînin bê behreya wî hunerî. Te dî aliyê akter jî yanî wek wek hunermendekî lîstikvanê sînema jî lê belê em em ê bêtir wek ez wek şêwekarekê ez dixwazim ku ew aliya derkeve. Erê pêşî de em derxin pêşî ka. Belê. Ez niha dixwazim hinekî bilîzim bi vê de li paş wêna wek min got. Yanî gelek reng hene ez Mere kare gelek tişta bike. Bera bes bera hay we ji renga hebe gelekî girîng. Bala xwe dêne çima em rengê zer danî paş te dî me got mesela renga. Ji bo ku ev rengana nemirin. Ev rengî min danîne heger rengekî nêzîkî wan bi wê wan bikuje. Yanî reng wê wenda bi heger rengê sor baya meselen ez bêjim niha ku ez sor bikim tarî bikim û ez dagirim we dî be çilo dibe. Hinek ji ber ku ev rengê binî min a sor di nav de yî wenda dike hinekî. Ji ber lo dibê rengekî tu deyne rengekî ji hevdû nexwe rengekî alîkarî bike ji bo ku rengê din derkeve. Evan meselanê renga piçekî bera hayê me re jê hebe û di wextê di me re fêr dibe. Ez ji xwe re wek ji bo wextê ez ez gelkî dirêj nakim ez ê werim hinekî ser kar bikim. Dixwazim rengê vekirî niha zer û ez vî renga piçekî bînim. Hewlo dilîzim bi reng, min rengê vekirî anî, zarim firça xwe kam çi firçê bi kar bînin. Hela em veya bi kar bînin. Ev berê şiklin danime bê ka çi na belkî nexweşik e. Ez werim ser ka ez yekê biceribînim. Ez bêjim qey em ê bera ev bin. Ya jî texture. Derin texture xwe. Baştir dibe. Sorim îja rengî biçek sor. Ji ber gom zer danî ez nema ditirsim. Û ez karim hinek renga ji vê de jî ji bo ku terazû çêbe. Ji rengê balinde, ji rengê vî teyrî hinek tişta bibim, hinek reng bibim têxim nav de. Ew tiştek pê nayê. Bes dibê ne gelek be. Yanî ez meselen ev renga min birîye ez piçekî têxim nav de. Piçekî. Ez rengê şîn. Hinekî destê xwe dînim ser avî renga. Hewlo. Û ez tilê xwe dîtînim ser ji xwe reng ji min xwanê dike. Xwerim şînê tarî jî biçekî derbas bikim. Ev e ne abstrakt e, yanî ji bo hûn pê zanibin, lê hûn karin fêdê ji abstrakt bikin ji bo ku tiştekî biafirînin. Niha wek min car got, em karin çi bikin? Karin gelkî kêfa min jê re nehat, ne bi dilê min. Ez ê werim berî ku ez xera bikim, ez werim avê di herfa in li kêleka wê, li vê de ez ê bilîzim. Ser qata ku ez dixwazim biguherînim. Bala xwe dê ev qat bera daîmen qat gelkî girîng e. Wayê we ji qata hebe nexin nav hevdu de heya hûn bigihên dawiyê, dawiyê hûn karin wan têkelê hevdu bikin. Ji ber ku carna mere şaş dibe vegera wê piçek zehmet e. Baştir e ku hayê mere ji qata hebe. Niha bala xwe dê ez ê biguherînim. Hûn dibînin guhertin çêdibe. Heya ku ez bixwazim bêjim a ev baş e bi dilê min e, ez karim bihêlim. Ez bêjim ev xweşik e. Rengê bala xwe dê zerekî tije û ev rengê şîn û keskê vekirî û derketî gelekî jiyan dayê wilo dibiriqîne. Ev zêde ye. Dibînin zêde ye. Ev jî kêm e. Li wan dinerin. Ev heye nexweşik e. Bala xwe dêne çima we dît me behsa tiştekî dikir ji bo renga. Hûn dibînin çawa ji reng reng ana têkel bû gelekî nêzîkî hevdûn e. Ji ber lo dibê hayê me re jê hebe ew rengana me re bi kar neyne. Me behsa vî tiştî dikir. Bala xwe dêne jê xwar. Ev jî nêzîkî kesk nêzîkî wê gelekî diyar nake. Ev jî wenda dibe reng dikeve nav hevdû de. Evana min e belê rengê zer ji ber ku ew şîn e rengê zer rengekî sar e û rengekî din piçekî germ e tê tona bi tonayê na hinkî mere dilîze. Ev jî ne xerab e. Ev jî. Ez werim ser ya normal. Bira normal be û ez karim veya biçekî hewlo jî sivik bikim hinekî wilo û ez ê tiştekî din bikim berî ku em xatir ji bixwazin ez ê werim veya jî Racimir dibêje temam e qediya em ê spasiyayê bikin ji ber ku ew jî diwestib me re rastî ez ê hinek tiştê din bikim li vê de bi rengê spî tenê xeta hewlo qelema xwe dibûm tînim û li cem me ev amade bû. Ka bi hevdû re em li timelapsa wê jî binerin û em ê dawiyê bikin dawî. Belê Luqman bi rastî gelekî balkêş bû demekî kin ewsa da tiştekî pir rengîn dîmenekî pir rengîn û xweş bê avakirin mirov tenê gerek ser bisekinê. Belê. Û karibê destê xwe piçekî rehet bîlê mêjiyê xwe rehet ku karibê ser tiştekî ewsa bixebite. Pir balkêş bû bi rastî. Belê. Îro pir westiya destê te sax be. Belê Ferat spas baş bû ez bar dikim yanî me xwest ku em ser renga wan peyivin. Dixwazim ku hûn rehet bin yanî ji bo vê berna ji bo ev ev dijital yanî hunera dijital pir zehmetî wê jî hene ji bo ne em nema bêjin rehet û rehet e na zehmetî hene lê belê ji bo gavê pêşî ez gelekî dixwazim ku alîkar bim hûn derbasî nav bibin kesê ku hez dike bi vî rengî tu kari behreya xwe li pêş xîne di şev û rojekê tiştek çênabe hinek kar jê lazim e wek min got mesela teknîkê alîkariya te dike mejîkî baş çêdike em bêjin tecrûbak serborek baş ji me re çêdibe piştî demekê ku me re vegere Tabloyekê çêbike yan jî ser kaxezekê me re çêbike. Hûn ê binerin bê ferq çi qese ye. Ez ji kesê kes ji van kesan re dibêjim ewanê ku dixwazin ku hunera şêwekariyê bikin ser kaxezê yan ser kevalê. Ev hunera dîjîtal alîkariyê dike. Wek min rê we jî da yanî bi awayekî xweşik dikare fêdê jê bike. Abstrakt ne tenê hema tu renga bavê ji bê ku dizanibe. Dibê ku zanebûnek li paş wê hebe heya kare berhemek baş ji ber ku huner Bi çav û dilê me re re danûstendê dike û dipeyive. Belê gelekî spas Luqman bi rastî spas ji bo temaşewanên me ku heta niha bi me re bûn gelekî wan jî bi me re dewestin hêvî dikin ku keyfa wan jî bê û rexne û pêşniyarê xwe jî dîsa ji me re bişînin pirsekî wan heye em benda wan in her tim wan programe jî em bi keyfxweşiya wan bi rastî çêdikin li vir ku rûdinên û her tim dixwazin ji bo wan bê. Ku wan jî bi me re bin. Gelekî spas ji bo keda te. Ez dibêjim heta roja sêşema bê û duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext temaşevanên me yên hêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Luqman. Belê. Silav û rêz ji bo we hetanî sêşema tê mê bo re bin. Her şad bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdê nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. We çavê me li nerîn û daxwazên we bin.